Ez rojnamevan im, qarta min çapemeniyê du sal zêde bi min re hebû. Piştî ku ev sîstema hikûmetê ku ew bû hate gorandin, qartê me yê çapemeniyê nedane me îptal kirin. Ev salek û nîvek em dipirsin ji bo çi îptal kirin em ê jî nizanin. Em û belkî 100 heb zêde hevalê me vî şeklî mexdûr bûye. Em dixwazin ku ev mexdûriyeta me ev mexdûriyeta me xelas bibe û qartê me yê çapemeniyê bidine me. Ev mexdûriyet bere biqede. 2017 de ev qart min stand. Du sal zêde ev qart min re bû piştî ku ev baş bakanlıq hikûmet sistemî hate gorandin Cumhurbaşkanlığı hikûmet sistemî çêbû saz kirin. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı piştî ku dewir stand vê qart ew kê. Vêna qartê me gerek ê nû dabûna me, me miracaat jî kir feqet qartê nû nedane me. Me çiqa me dipirsiya digotin sorin tune kengî dora we bê ê bidine we. Paşî me fehm kir ku ev salek û nîvê zêde ye qartê me îptal kirine û ji me re jî tiştekî nabêjin ji bo çi hatiye îptalkirin em wê jî nizanin.